Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xeleka xwe de em ê li ser Meclisa Giştî a Gelan ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bisekinin. Madeya 91. Meclisa Gelan çi ye? Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji heft kantonan pêk tê ew jî, Cizîr, Dêrazor, Reqa, Firat, Minbic, Tebqa, Efrîn û Şehba ne. Ya yekem, Meclisa Gelan a Demokratîk nûnertiya tevahiya gel di bin banê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê de dike. Sembola temamkirina jiyana hevbeş a biratiyê û yekîtiya azad a demokratîk e ku ji hêla gelên herêmê ve tên sazkirin. Ya duyem, Meclisa Gelan a Demokratîk ji nûnertiya gelên Kurd, Ereb, Siryan, Aşûr, Ermen, Turkman, Çerkez, Şîşan pêk tê. Rêjeya jinê tê de 50 sedî ye. Her wiha nûnertiya her komeke bawerî û civakî weke Misilman, Xiristiyan û Êzîdî û her wekî din. Ji yên li jêr banê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Ya sêyem, dema biryaran dide û di dema çalakiyan de ku pê re dibe kok û xisletên dîrokî, demografî, erdnîgarî, olî û bawerî û etnîkî û çandî yên gel û koman hemûyan ber çavan digire. Ya çaran, Meclisa Gelan a Demokratîk mafên gel û koman bi sazkirina Rêveberiya Xweser a Demokratîk misoger dike. Her wekî di çarçoveya hevpeymaniya civakî de garanteya taybetmendî û azadiyên wan ên bawerî, etnîkî û çandinî bi qanûn dide. Ya pêncan, di birêxistinkirina civakê de sîstema konfederalîzma demokratîk qebûl dike, dihêle ku di çarçoveyekê de hevsengiyek ekolojîk û aborî de bijî. Ya şeşan, Meclisa Gelan a Demokratîk birêxistinkirina kantonê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk e. Kom û yekîniyên xwecihî wekî bingeha sîstema konfederalîzma demokratîk dibîne. Li ser bingeha îradeya xwe ya xweser dike armanc ku yekîteya tevahiya komên li bin banê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ava bike. Madeya 92. Awayê pêkhatina Meclisa Gelan a Demokratîk. Ya yekem, Meclisa Gelan a Demokratîk qanûneke çêkerî, nûnertiya giştî ya gel û komê li bin banê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê dike. Ya duyem, hilbijartina du salan carekê tê lidarxistin. Ya sêyem, hejmara endamên Meclisa Gelan li her kantonekê li gorî nifûsan tê diyarkirin û ev yek bi qanûnê tê rêxistinkirin. Ya çaran, endamê Meclisa Gelan a Demokratîk vî rengî tên hilbijartin û li gorî qanûna hilbijartinan 60 sedî ji nûnerên gel ku bi riya hilbijartina giştî hatine diyarkirin û 40 sedî jî nûneriya ku bi awayekî şefaf û demokratîk ji pêkhateyên etnîkî, olî, bawerî, çandî li gorî hejmara wan a nifûsê û ji nava pêkhateyên civakî hatine hilbijartin. Her wekî hevserokên Meclisa Kantonan û hevserokên Meclisa Rêveber ê Kantonan û hevserokên Yekîtiya Şaredariyan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî endamê Meclisa Gelan a Demokratîk in. Ya pêncan, Dîwana Meclisa Gelan a Demokratîk ji hevserokatî û çar cîgiran pêk tê. Navê wan piştî lihevkirina nûnerên kom û beşên civakî yên di nava Meclisa Gelan a Demokratîk de. Ji bo meclisê tên pêşniyarkirin, hevserokatî bi erêkirina di do ji sêyan hejmara giştî ya endama meclisê tê hilbijartin. Lê belê endamên dîwana hevserokatî bi dengdayîna 50 komî yek ji beşdarên di civîna Meclisa Gelan a Demokratîk de tên hilbijartin. Ya şeşan, Meclisa Gelan a Demokratîk biriya komîteyan kar dike, biryarên dawî saz dike û projeyan li ser civîna Meclisa Gelan ya Demokratîk pêşniyar dike. Ew dikare di dema pêwîst de komîteyan jî ava bike. Ya heftan, çalakiyên xwe li gorî rêziknameyê xwe yê navxwewî birêve dibe. Madeya not û sisiyan. Erkê Meclisa Gelan a Demokratîk. Ya yekem, Hevserokatiya Meclisa Rêveber bi piraniya du do ji sêyan dengan hildibijêre û wê di nava mehekê de bi sazkirina kabîneya Meclisa Rêveber erkdar dike. Erka wê heye ku Meclisa Rêveber an jî yek endamên wê ji erkê bigire, hevserokatî û endamên Meclisa Rêveber jî ji nava kesên ku bûne namzed tên hilbijartin. Eger neyê qebûlkirin, navên nû ji hêla hevserokatiya Meclisa Rêveber ve tên pêşniyar kirin. Divê 80 sedî ji endamên meclisê bin û 20 sedî jî ji kesê pispor bin. Divê di dema hilbijartina hevserokatiya Meclisa Rêveber de di nava komên etnîkî, olî û kantonan de lihevhatinek hebe, da ku nûnertiya adilen be. Divê rêjeya nûnertiya jin wekî mêr be. Ya duyem, bi rengekî asayî û di dema pêwist de dicive. Siyaseta giştî xêz dike, armancên stratejîk ên li dervê hêza kantonê û li ser asta herêmî diyar dike. Projeyên ku di hemû waran de hatine pêşniyarkirin, nîqaş dike û plansaziyan datîne.